Em ê îro jî behsa rewşa medyayê, rewşa ragihandinê li Sûriyê bikin. Zêde xelk nizanê bi rastî li wê derê ragihandin çawa ye. Dema behs da xelkê dizanibû ku tiştek navê ragihandin magihandin tune ye. Hemû tişt girêdayî Hizba Be'es bû. Sîrwan Hecî Berko Rêveberê Giştî yê Radyoya Arta ku nû ji Şamê hatiye li stûdyo mîvanê min e. Sîrwan tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te be. Te here bî. Te dî min digot bi rastî berê Te tiştek rojnama Be'es bû, Tişrîn bû, Sewra bû, radyoya wan bû, televîzyona wan bû, hemû yên Be'esiyan bûn yanî. Te nû ji Şamê hatî û salên dûr û dirêj ên di ragihandinê de, di medyayê de kar dikî. Azadî heye azadiya medyayê li Sûriyê niha? Mirov dikarê behs bike? Bi fermî azadî tune lê tevlheviyek heye, kaosek heye. Tu ji xwe re kar dikî yanî dizane yanî tu valahiyek heye tu wê valahiyê dadigirî. Qanûn tune, destûr tune ye, ruxseta tu kar bike tune ye. Ruxsetê demkî didin rojnamevana heft roja divê tu nû bikî. Lê ji bo her kesî. Ji bo her kesî. Yanî ji bo kesên ku li Sûriyê ne jî û ji bo kesên ku ji derve diçin. Yanî kesên hene wasta wan hene wek televîzyona Cezîrê û kanalên girêdayî wê ne ew dewlet in. Ew biryarên taybet ji bo wan hene. Lê bi giştî em riwaqe heye. Yanî kes ji te re nabêje kar nek. Lê kesek ji te re nabêje her kar bike. Niha tu dikarî meselen kamera xwe rakî, bikevî kolaneke Şamê û ji xwe re vîdeo bigirî, sound bytean, nerîna xelkê bistînî. Problem tune. Yanî kes nayê bi te nagire, nabêje qedexe ye? Dikare çêbibe lê çê nabe ji ber mijûlî gelek tiştên din in. Ragihandin ji war niha ne ne gelkî der tê yani. Baş e tiştek din rojnameyên rojane li Sûriyê derdikevin? Rojnameyên rojane li Sûriyê tune ne. Televîzyona fermî ya Sûriyê rawestiyayî, radyo tune ne. Tiştekî fermî ku ji aliyê hikûmetê ve tê weşandin tune yê. Yanî dewleta Sûriyê niha bê ragihandin e. Ragihandina ku heyî jî ya girêdayî derveyî Sûriyeyê ye. Aha li derve tên li wê derê kar dikin. Meselen berê te dî kişk hebûn. Rojname kovar difirotin. Hene ew li Şamê? Na tune ne. Ana tenê rojnameyek tê çapkirin ew jî rojnameyeke dezgeheke girêdayî Qeterê û rojnameyeke hizbî girêdayî komûnîstan a Qedrî Cemîl Qasiyûn tê weşandin. Wekî din tu rojname tune ne. Rojnamevan wê demê çawa çawa kar dikin? Kar dikin wek min got kaos heye yanî tevlevî heye û valahiyeke mezin heye mirov dadigire piçek wêrekî jêr divê û baştir mirov wan agehdar bike. Lê ew qanûn tune ye, ruxset tune ye, destûr tune ye, tu nikarî her biçî û radyokê tu biweşînî li wê derê. Lê tu dikarî bernameyan çêbike, tu dikarî raportan çêbike, tu dikarî nûçeyan çêbike. Tu wan agehdar dike lê wek min got bê bê go bingehek qanûnî jê re. Ruxset tune ne. Mesela tu tu çûyî ji bo ku tu radyoyê vekî ne bawer dikim. Te nikaribû ruxsetê bistînî? Yanî ji roja pêşî de. Bîrokrasî heye di vî warî de? Heye, wezareta ragihandinê heye. Lê wezareta ragihandinê got ti selahiyatên wê tune ne. Tenê karmend lê hene, pêşwaziya daxwaznameyên ji bo kar dikin û dûr dibe her malê em ê we agahdar bikin û hîn jî me agahdar dikin. Û bi çi awahî te agahdar dikin? Bi telefonê, bi e-mailê, bi mektûb tune ne? Yan çawa çawa dikare danûstandin hebe eger tu ne li wir bî? Kanala fermî ya hikûmeta nû Telegram e û WhatsApp e yanî. Aha, bi Telegramê kar dikin. Telegramê kar dikin, nûçeyên xwe di riya wê re belav dikin, peywendiyê dikin yan di riya WhatsApp re. Lê em çawa kar dikin, me stûdyo kirê kiriye, rojê du saetan em bernameyeke rojane çêdikin. Em dişînin Amûdê li ser Arta li Amûdê tê weşandin û di riya înternetê, navenda me li Amûdê li Rojava tê weşandin û di riya înternetê re. Lê li Şamê em hîn nikarin biweşînin ji ber hîn me ruxseta weşandina li Şamê me nestendiye. Tenê we nestandiye yan jî tu radyoyên din ruxset nestandine? Tu radyoyê din nestendine, tenê yên girêdayî dezgehên Qeter wan stendin wek Cezîrê, wek Televîzyona Sûriyê wan stendine lê ew dewlet in û rêyên wan in. Baş e Sîrwan ew roj bi sedan rojnamevan yan jî nizanim bi hezaran hebûn li wê derê kar dikirin di dezgehên Medyayê dewletê de kar dikirin. Ew ew ku de çûn ew rojname? Gelek ji wan çûne malê, berra wan dane û êdî xelas pêdivî bo nemane û gelek jî hene diçin tenê qeydkirî ne lê kar nakin yanî. Yanî teknîka Sûriyê ya kevn hîn SD ye. Yanî hîn nebûyî HD. Gelek tiştên wan tu bibîne wê porê te yê reşî mayî jî wê spî bibe dilbixwîn. Ew qasî dewletek têkçûyî bû yanî ew qasî pêş yanî li şûna xwe mabû. Mîna ku tu Yanî Sûriya berî 20 salî li şûna xwe mayê ti pêşketin tê çênebûye. Şam çawa ye? Şam xweş e. Ji bo min xweş bû bi rastî. Min Şam nedîtibû 34 sala ez neçû nikarîm biçûba ma. Lê yanî bajar e xelkên wê yanî karker in, îşker in, business in, yanî îşê xwe fêm dikin. Gelekî hesan e mirov bi şamiyar bidû bistîn vekirî ne, mêvanperwer in û nerm in. Yanî ji ji kesên ne şamê aciz nabin, ne regezperest in. Tu tu diçî wê de perê te hen û tu kar dikî û tu dikirî, tu bi xêr hatî. Yanî tu ne bi bar ser wan wek li her deverê. Bihabûn heye li wir li Şamê? Gelek buhayî. Gelek buhayî yanî te radeyekê ji Almanya û Hewlêrê buhatir e. Rastî. Rastî ya. Ez nizanim xelk çawa dijîn li wir bi rastî. Ê baş e xelk çawa debara jiyana xwe dikin yanî dahata wan ji ku tê? Dilbixwîn me kesên li wir dîtin perîşan, min di jiyana xwe de kesên wilo perîşan nedîtin wek li Şamê yanî. Yanî rûyê wana wek ne wek mirova bûn bi rastî. Ji ber ewqasî feqîr, ewqasî ji ne tiştekî dijîn. Yanî li tiştê balkêş li wir Dilbixwîn kesê parsek tune ne. Tune ne. Kesên ku alîkarî jî dixwazin tê dixwazin tiştekî bifiroşin te. Kleenex, benîşt, gore ne, pars tune ye. Tişkî difiroşin te. Ev çand kêfa min jê re hatin û xelk dixwazin kar bikin, beramberî karê xwe pera bistînin. Radyoya Arta navenda wê Amûdê ye. Behsa Radyoya Arta jî bikin. Tenê li Amûdê hûn hene yan jî? Em li Amûdê hene, li Qamişlo hene, li Hesekê, li Dêrikê, li bajarê te Kobanî hene. Kobanî jî hene. Û nêzîk li Hewlêrê. Ev nûçeyek ekskluzîf yani. Hûn ê li Hewlêrê Radyo Arta vekin. Hêvîdar im di Newrozê de em li vir Radyo Arta biweşînin û li Şamê jî me doza ruxsetê stendî em biweşînin. Li Almanya jî hûn kar dikin? Li Almanya jî navenda me wek dezgeh heye lê karê me zîyatir li Rojava ye. Gelekî spas, hêvî dikim her serkeftî bin. Zor zor spas. Sîrwan Hecî Berko Rêveberê Giştî yê Radyo Arta mîvanê min bû. Gelek spas.